Gelek gelek in orûka ku ovîşe sekê. Ev hin orûka êrê ofiye. Vê gavê mewsimê berhemê xwemalê ku fêqî vê gavê wextê hinarokê ye, wextê hijîra payîzî ye, wextê zeytûn e, gîza ter e, hirmî ye, tiriya çiya ye, ev e têd vê gavê li axirê ev tiştê berhemê xwemalê vê gavê mewsimê vî tişte ye. Zeytûna axirê berkê berde. Wekî zeytûnê xirb mudesir min xirbîne zeyt. Tiştê mewsimê payîzî gelek emir dirêj niye. Payîz xilas bîtin zistan bêt namînît. Dê kêm bît yanî dê çi mînî te ve gîşik dê mînî te heyamekî dê dirêj bît. Tirî dê mînî dê biçek heyameke dirêj bît. Nexwe gîs namînît hinde. Gelek tişt dê kêm bîtin. Berhemê xumalê dê kêm bît zistanê. Ora pitirê lêre ku alem tiştî bibetin hinarûk e, hijîr e, tirî ye. Meselen dê hijîrê betin dê kete ketka hijîrê dê kete mireba. Dê kete ev tişte dê tirî betin dê kete dûşav dê kete mêwîş hinarûkê dê be dê kete hebirmank dê kete şebirman eva tişta dê lê çêken. Li sera ev sala ser baştir in li par li fêqî. Çunke sal bi sal Alem pitir berhemê xwe malî çînîtin. Rezvan zûrtir lê tên. Baro pitirê alem teleb ketin. Telebî li pitir zûrtir hat ser hey. Xwe tiştê nav akirê de têde firotin. Baro pitirê tiştê nav akirê de bes tişt dervê akirê jî têd meselen li gundê dewrûberê akirê têd. Meselen li Nehlê têd menteqa Dînyar tê. Li wêrê tişt daxilî akirê dibîtin. Menteqê Sîrçiya daxilî akirê dibîtin. Gundê dewrûber daxil dibin. Dikûke lefa de bela. Bebê ku alemê pitir xwe serê hey tiştê berhemê xwe malî akirê tiştê wekî tiştê derveniyê yê bi tam e. Heke şiklê wê şê ciwan nebî dibe stamaya xweş e. Tişteke bê madê kîmyawî ye bê berrade û bê ev tiştê. Yanî tişteke rojane firêj dihête dikanê û dihête firotin. Ev hejîro payîzî ye, ev vî wextê salê digihî tê payîzê. Îgizekî ketî do wetî dixwî.